پێویستە مرۆڤ لە عەسلێ خۆ vegere. پێویستە مرۆڤ لە قوزایê vegere. Mirov divê bê şert û şirût xwe bispêre xwezayê. Xweza bibe felsefeya jiyana mirovan. Erdnîgariya welatê me her çi qas ji hêla dagirker û xêrnexwazan ve hatibe talankirin jî xweza xwe nû dike û li hember talankera li ber xwe dide. Mirovên di nav xwezayê de jiyan dikirin ji ber gelek sedeman cih û warê xwe terkirin. Destê xwezayê berdan û ber bi bajarên betonkirî ve çûn. Xwisteka zilimkaran jî ev bû. Xwastin afirandina xwezayê têk bibin, mirov ji xwezayê veqetînin û bêzar bikin. Îro li Kurdistanê gelek gund ji ber van polîtikayên qirêj valamane. Afrînerî û çandînî kêm bûye, ekosîstem xirabûye. îro tij Amedê, Mêrdînê, Batmanê, Sêrtê, Şernaxê. Bi qasî sê dewletê Qibrîs erda yekemîn avê dikevî bin bendava germavê. Yani ji ekosîstemê bêtir wê erdê rojhilata navî em bêjin ya Kurdistanê ji sê behra behrek diçî. Nego bendava em bêjin ya germavê tenê. Serçemê Xerza, serçemê Batmanê, serçemê Farqînê, li serçemê Dicle, li serçemê Bota, belkî sed heb bendav têne çêkirin. Wî zaten ev pêşeroja me ekosîstema heremê zêde zêde wê xirab bibî. Li herêma Heskîfa Êlihê gundek bi navê Difnê heye. Hem gundek dîrokî ye, hem jî xwedî xwezayek gelek xweş û dewlemend e. Meriv wexta li gundê Difnê dimeyzînî di nabenîna çiyayê Rema û çiyayê Mava de ciyekî giring e, ciyekî balkêş e. Kêleka çiyayê Mava de ava bûye. Taxmînî 19,000 sal dîroka wê heye. Yani dîroka Difnê jî bi dîroka Heskîfê ve girêda ye. Wî hewayê wexta meriv dimeyzînî li vir jî şikeft û dêr û gerek ciyê dîrokî û bi huner hene. Gundekî ji pîroziyê jî li ser bahweriya Musa, İsa heta bigêjî İslamê. Li vî hewayê Difnê em dimêjin wek sê avê got digihêne hev. Bi heve girêdayî ne ser wê jî ev nav hatiye avakirin li gundê Difnê. û dema mîrê Bota jî wexta mîrbûna xwe li Herêma Kurdistanê ava kiriye, mîrekek jê mîrekê Difnê ye. Bi vî hewayî em bêjin mîr wek waliye, mîrek ji wek qaymakama. Di sîstema mîrê Bota de ciyekî balkêş e û girêdayiyê Heskîfê ve zêde dîrokeke kevnarî ye. Gundê Difnê li cihek stratejîk ava bûye. Her wiha xwedî xwezayek gelek dewlemend e. Bi taybet dar û berên li gund şîn dibin û çandiniya tê kirin ji gund û bajarên derdor re gelek kes li vir civandiye. Xebatên xwezayî got çandinî çêdibî wek ziraetê em bêjin
darê hijîra, darê hinara, gerek darên em bêjin tirî, heta bi pambûl li vir çandine, kuncî li vir çandine, birinc li vir çandine, birinc îro xta meriv dinêrî belkî li Rexê Orta Asyayê, Herêma Orta Asyayê, li Rexê Çînê tê behs kirin. Lê ji dema gemiya pîroziyên bêjin Nebî Nuh wexta li mezra bota cî daniye, li çiyaya Cudî cî daniye, gerek nebatat bi xwe re hanîne û ji Herêma Kurdistanê, ji Herêma mezra bota tuxumê birinc li vir belabûye ji cîhanê re. Bi vî hewayê gerek mehsulat em bêjin genim, nok, nîsk, wek van tuxumê wanê ê yekemîn li vir li erda Difnê jî heta bota jî em bêjin çiyayê me ava Xerza jî li van çiyayê me belabûye ev tuxumê yekemîn. Bi wê hewayê xwezayî çandiniya xwezayî li Difnê cîkî giring e, cîkî balkêş e. Wexta em di meyzênin gerek xalê me li vir kesêx dikirin. Ev gelenekeke xebatên çandaniya xwezayî yekemîn li vir dest pê dikî. Vayê amadekariyên biharê jî dest pê kirine. Gundî dest bi kesaxtina dar û deviya kirine. Xweşî û jiyana gund em ji gundiyan guhdarî bikin. Em hinara diçêne tirhêmek tafî heye, mezrûne heye, teşî tirhê reş heye. Yani Xwedê Teala hema em çi bixine erdê çêdibê. Xwedê Teala ew jî çêkiriye elhamdülillah. Hecîrê me bênatiyan e, değişikî hecîra hene, em bê ezrekî. Va sala meelmînê ê Aydînê em tên wavê jî aşî dikin. Werhasil em çi dixine erdê çêdibê Xwedê Teala qewetê digê. Em niha kesaxê dikin, em niha xizmeta xwe dikin di gunda. Ji bo zarokê xwe em çapalemîş dibin. Ji bo dostekî xwe me biqesdê. Fêkê me hebe em bidine de ji me re şerefa. Piştî goketa martê em nemekarin destê xwe bavêjine darê. Em me qesê bavêjine av jê tê xwar. Ew dar zeyîf dibe, vêrimê nade. Bi rehma Xwedê va dera. Ava me wî zemanê xilbe bû. Berf tat. Xwedê Teala qederê dim ha berf li memleketê me tat. Kaniyê me teqan, av zêde dibû. Ev qederê 20 sala em zererê dibîn. Hûn wî arazî dibînin komple sûlî bû. Komple heta çû Dicle sûyî. Evêga em ancak ew jî sondaj, aglebe sondaj melê dane qûyî. Em wî miqamî va darkê xwe ayak de tê. Evdemeke li vê gundê Difnê kar û xebatek dimeşe. Ji xwe taybetiya vê gundê bi vê projeyê derdikeve ser rû. Bila aktivîstê Komeleya Jiyana Xwezayî a Batmanê Emîn Bulut behsa vê projeya girîng bike. Niha em ekolojî em dibêjin bi xwezayî jiyana xwezayî li vir dixwazin berdewam bikin. Ser çilo em bêjin wan şikeftê wa em bikin wek motel, wek otêla projeyê çêdikin niha. Dicle Qalxinma Ajansê û gerek xebatkarê Muxtarê Difnê, Komela me Xwezayî em bi hev re vê projeyê ava dikin got em bêjin wek bêjin hobî baxçelerî, em bêjin baxçeyên xwezayî ava bikin. Li ser vê proje me nihaya motelên ji şikefta ava dikin û di dêrê vir jî hene ev dêr jî dêr Mor Aho û dêra gund
لسر ویجی خبات که گو رستوراسیون و ام بیجن تعمیرات لسر چه بی جبه باوریا گل جیهان جی ام بیجن خریستیانی جی عیسوی جی لور وقت توریستا وقت اکولوژی وقت دیروکی وقت خزاییه تا بهره ببی وقت نمونه کج باجار باتمانه رج هرما کردستانه ره نام کتنه باجار نوا باجار دا ام ناو باتونه دا مجیه ما و بدنا ما زیده بناخوشیه و ام خبات کن الا وقتا مرفته سر خزایی گنده خواه مرف داره که کسیخی بکی مرف هنک جوت بکی هنک بشغلی بدنا انسان جبه تندرستیه جی و باش ببی ام دوی وی فکری دنه وەک ئەمین بڵوت تینە زمان ev projeye gundê ekolojik projeyek giring e. Gelo çima gundê difne û ev proje ji bo çi li vir hat destpêkirin? Difne em bêjin wek dema berê de jî kerwanê berê êgo diçûne Mêrdînê, Sêrtê, Bitlisê, Amedê gundê Difne em bêjin wek stratejîk gundekî bû. Çûnûhatina herema Bota, herema Xerza, herema Batmanê, herema Amedê di ser gundê Difnê ve diçû. Mesela tu ji Bitlisê dihatî Sêrtê, Sêrtê herî Mêrdînê dîsa Difnê ve diçî. Tu ji Şernax ve bê herî Amedê dîsa Difnê ve diçî. Bu hevayê wek çûnhatineke merkezî ye, vî stratejîk e û gundekî jî xilbe bû ji her heremê jî gel li vir jiyana xwe berdewam dike. Dema got her heremê de jî mal hene, dema berê wexta kerwan dihatin wek em bêjin xanê şikefta hebûn, zêde zabûn, ava wê heye, jiyana wê xwezayî zêde fêkî wê hene. Xelkê xwe li vî gundî digirt, vî hewayê jî îro jî aynî stratejîk olarak me li dimeyzînê gundê Difnê zêde ava ye, gundî tê de zêde neçûne bajara, ê ku çûne jî dîsa gerî vedigerin têne gundê xwe jiyana xwe xwezayî berdewam dikin. Vî hewaya em bêjin gundê Difnê bela nêzî heskîfê ye, bela em bêjin temamê wek nîvê temamê herema Kurdistanê de ciyekî balkêş dikî. Bu hewayê Difnê derdkevî pêş. Îro cîhan bi tevahî ji ber hîn polîtikayên çewt ji xwezayê bêpardimîne. Xwezaya Kurdistanê jî ji hêla dagirkeran ve tê talankirin. Li hember vê xirakirinê pêwîst e mirov hîn tedbîrên nû bigire û xweza bide jiyandin. Niha belkî xalê me Xelîl jî behs kir tedî got em di gundê xwe de daha bêtir jiyana xwe geş dibin. Vî hewayê jî me binêrî gerek wek Xalê Xelîl li gund malê xwe dîsa çê dikin, şikeftê xwe ava dikin, ji bêhna jiyana xwe xwezayî berdewam bikin. Ev yek jî yad diwan ekosîstema cîhanê ya dinyayê zêde zêde xirab bû. Wek em îro dibêjin li heskîfê dibin avê de wê bimênî. Niha dibin Bexçê Selahiyê hê ji dema Eyûbiya wexta heskîfkirine paytexta herema Rojhilata Navîn dûr de bi 5000 darên fêkî anîne ji Misrê, ji Babilê, ji Nînova, Tuxumê, Hijîra, Hinara, tiriya fêkîyan, qaysiyan tev anîne bi 5000 dar çandine li vir. Em ji war binê şelalê de bêjin Bexçê Selahiyê yanî dema Nebiyê Silahdîn dema Eyûbiya wexta paytextî kiriye
بخچک نمونه ji tamamê fêkiyê cîhanê belev kirine anîn wek botanîk baxçek çêkirine. Ev jî tiştekî zêde zêde girîng e. Yani wek em bêjin bi xwezayî fêkî anîne ew fêkiyê xwezayî leskîfê danîne û bûye wek nimûne ji cîhanê re ji herêmê re ji gelek herêma re. Dema mirov li vê gundê dinêre jiyaneke di nav xwezayê da û hevpar tê berçavan. Helbet ev yek ji çanda wê û dîroka wê tê. Difnê bi dîrokî wek rê sê riyê avê dibêjin digê hev ji vir difnê çêdibî yanî. Rê û rêçik navê difnê ji rê û rêçik derbas dibî. Hem riyê got kervan tê ve derbas bûn hem sê av li vir belev dibin digêne hev. Dîroka difnê 10,000 sal bi dîroka heskîfê ve girêdayî ye. Wexta me ev dimeyzênî difnê bi sedan şikeft hene û neval hene û ban hene û ciyê em bêjin dîrokî hene. Yek jê jî em bêjin dema li çiyayê mava îsevîtî yekemîn jî bela bûye ew gund jî yek ji wan em bêjin wek gundê Süryaniya ye. Sê çar dêrê wan hene di do hevdêr ji şikefta avabûne û di hevdêrê wan jî ji kevira em bêjin wek qesra wek koşka ava bûye. Lê a Sûriya bigire heta Sumera, ji Sumera bigire heta Meda û Hûrî Mîtaniya dîrokeke pir kevnok li vî gundê me Difnê hatiye avakirin. Xweza, çend, huner, dîrok, çîrokê me li vî gundî û li dora çiyayê mava bela bûye û dema Mîrê Bota em dibêjin paytextiya Mîrê Bota li Cizîra Bota bû. Ev der jî mîrekê baxliyê Mîrê Bota, baxliyê Cizîrê û heskîfê bû û jiyana gel û çûnahatina gen wek stratejîk ciyek balkêş bû û ciyekî zêde bi xwezayî û bi çandebûnê bi xêr û bereket bû. Gelek bermahiyên dîrokî hene li gund. Bermahiyên herî taybet jî şikeftên difnê ne. Dema em dimeyzînin ev şikeft berê gund bû. Yani dema wexta kevir ji kevirê xaniyê kevirê nîn bûn, qesir koşk nîn bûn. Yekemîn jiyana gundê Difnê li ser va şikefta bû. Ev şikeft jî havîna tedî hinduriyê wa cemid ye û çile jî hinduriyê wa germ e. Bi kevirên em dibêjin ê kirêcê. Kevirên kirêcê va lata tev kirine wek şikeft ji xwe re. Gelê berê divir de bi tenduristî zêde bi xwezayî jiyana xwe derbas kirine û ev şikeft jî 5,000 7,000 nebêhna vê dîrokê wan hene. Berî Roma jî, Antîk Roma jî tedê Asûriya, Mîtaniya, Meda, Persa
li vê dirê wek ciyek garnîzoneke wa bû jî wek em bêjin cîkî wanê golvir berî herine Heskîfê berî herine Mêrdînê Sêrtê Amedê civîneke xwe li vir avad kirin. İşkeftê wa jî em bêjin wek tesarma niha kîlera wa heye, hemama wa heye, wek şomînê wa hene. Niha teknolojiya wî çaxê em dibêjin ya dîrokê berî ya me niha bû. Wek dîzayna îç mîmariya zamanê berê niha ji xwe em li bajarê xwe niha em wêna dikin wek numûne ji xwe re. Ev şikeft niha di çarçoveya projeya gundê ekolojiyê de têne restore û wê bibin hotelên bûtîk. Di demên pêş te wê mazovaniya turîst û mêvana bikin ev şikeft. Rastî jî dest projeyê kirin û ev gundê me difnê gobî ekokoyî wek xwezavê wek dîrok û çend û hunera wêna ser de jî ji ber ekonomiya wê jî got bi kar bibî me li vê dirê bûtîk otel olarak tasarma van şikefta kirine. Ev de jî wek Kapadokya wê bibî otel deh heb şikeft niha paqîjiya wa û restorasyona wa devam dikî. Her şikeftek deh heb sê heb odê hene taxmîna me got 25-30 yatak wê kapasîta wê divir de hebî. Ji xwe jî wexta gelê turîst didêne Heskîfê ciyê razanê nîne li Heskîfê û li gundê Heskîfê. Ev de jî wek bibî numûnek ekolojîk em bêjin numûnek wek di şikefta de otel konsepta zêde bibî. Bi rastî jî hem gundî hem Heskîfî bi vê proje em kêfxweşin. Lê niha kêmasiya wa piçek îşê wa hêdî de dem dike. Em dixwazin got ev proje ji dîsa zûtir xilas bî. Gereke serê sala 2019 de gom ketine xilas bûne. Niha hinek problem hene ev proje ji vî hewayê piçekî kêmasî wê mane. Em dixwazin got ev kêmasî wa jî xilas bin. Di konsepta bûtîk otelê de di herêma me de di herêma Batmanê de yekemîn e. Me got ku ev gund gundek dîrokî ye û gelek bermahiyên dîrokî lê hene. Yek ji bermahiyên kevnar ev aşa avî ye. Niha nayê bikaranîn. Lê di demên berê de bi sala xizmeta niştecihên van diyara kiriye. Digel ew qas dem di ser da derbas bûye jî hê jî li ser piyaye. Oxtan mezên gundê difnê bi xwezayî gelek balkêja aveke ji kaniya Dêrdîlê tê Xirbê İsmaîl ji Xirbê İsmaîl tê Newala difnê û divir de ev av dibî av di av bi hev re dibî ava siya û li van ciyên xwezayî ciyê reza ciyê erdawan avî dibî. Av heta meha havînê jî dewam dikî di herikê. Oxtan mezînin li ser jiyana vê avê gelek xebatên zamanê berê em bêjin wek aşê avî em dibêjin. Aşê avî niha 15-20 heb aş li ser vê avê tenê hene.
وەکی دیل ژۆرا چیایê mava li ber dora dêrdîlê êsê xirabê bena heta dêrhavê em bêjin heta kefirelbê ji bêje sed heb ji van aşa divê heremê de hebû. Lê ya yekemîn gundê Difnê ê zamanê berê gon bêjin aşê kevin li vir ava bûn û sed gund li ser van deh aşê Difnê jiyana xwe dikirin, xebatê xwe dikirin li ser kera, li ser hespa genmê xwe tanîn û li ser van aşa genmê xwe dikirine arvan. Di meriv zanî ku bi xwezayî wexta genim li vir li ber vê xwezayî li ber va aşê avî ku dibûne arvan însan gel jê tema nanê tenûrê wexta li tenûrê diket meriv wê tema xwezayî jê ew dikir. Wî hewayê jîron meyzên piştî ku arvan bû fabrîkasyon genim di fabrîka de hate çêkirin tema nan û arvan jî nema. Ji xeynî dar û ber û çandiniyê her wiha xwezaya wê ya ji hêla çol û çiyavê jî gelek xweş e. Ev cihê niha hûn dibînin geliyê Difnê ye. Wek kanyonek navdar xuya dike. Ne tenê geliyek e. Ji du aliya ve ev gelî tê û li vê deverê digihîje hev. Ava di van geliya da di herikê jî taybetiyek cuda dide vê erdîgarê. Wexta meyzênin gundê Difnê bi vê newala xwe tê naskirin bi xwezayî, bi dîrokî, bi xebatkarî berê em dibêjin batlê berê yani xebatkarê berê, cotkarê berê di herema torê de ev de Difnê wek rêncberên baş hene. Hûn dibênin van çiyayê mava di nava van geliya de di nava van newala de zêde zêde bi kevira re jiyana xwe kirine. Bi kevira şikeft ava kirine, bi kevira qesr ava kirine û bi kevira aşên avê ava kirine. Wî awayê de jî bi xwezayî jî meriv li vê newalê dinêrî ev ava kaniya Dêrdîlê ku ji vir ve de herikê heta Nehra Dîcle bi xwezayî jî gelek em bêjin çûk, pirpirok, sed çeşîdê pirpiroka elbedrê. Bi reng û rengên û ahengeke pir xweş dine vê newalê dema ku em komela xwe xwezayê li van dera meşê dikin, em têne vadira bi xwezayî, bi dîrokî, bi çîrokî li gelê me Difnê em li mala civata, civatê berê û dibine mêvan û li ser dîroka gund jî em zêde xebatekê dikin ku ev dîrok wek dîroka heskîfê, wek dîroka herema mezra bota zêde bi dîrokiye û bajar û bajarokên mezin li vadiran ava bûne. Lê niha maye gundekî Difnê wekî ku em dibêjin ji teyra, ji çûka, ji pirpiroka, ji marmaroka zêde zêde jiyan divir de bi xwezayî ava dibî. Ev xweza gereke em jî lê bibine xwedî û em vê xwezaya xwe bi pêş xin û zêde em nehêlin ku beton û mekîne nekevne vê newalê. Wekî me di serî da jî anî ziman ev erdnîgarî her çi qas ji hêla dagirkeran ve hatibe talankirin jî
xweza xwe nû dike û li hember talankera li ber xwe dide. Yek mînak ji bo vê gotinê gundê difneye.